Ku we dil û derê malêt xwe vekir bi xwişk û birayêt xwe wextê ku kefne bin zulma terorîsta û qesda we kir. Spas bo bênfireya we û mirovdostiya we wextê birayêt me li naverast û cinûbê Iraqê li ber zulm û zordariyê û terorê qesda Kurdistanê kirê we dilê xwe bo wan vekir. Spasiya we dikem. Bo ev rewiştê bilindê we nîşê day we serê me wekû gelê Kurd hingû bilind kirî. Berêzan, em yê di berev rojeka mêjûyî diçîn. Roja sîhê Eylûlê ku yek du rojê dimay. Par wekî van roja hingu mêjoyek dirust kir, roja 25 Eylûlê we îrada xwe bi serê xist. Ez wê bawerê de me roja 30 Eylûlê dê mêjoyeka dî ya pir serwerî dîsa dirust ken û tomar ken. Engol ewel 25 Eylûlê îrada gelê Kurdistanê serê xist. We piştî xiyaneta 16 Oktoberê Pêşmergêt qehreman kerameta we parast. Hûn û hemû xelkê Kurdistanê piştrast bin heta qehremanêt şêr û pilingêt Kurdistanê pêşmergêt qehreman hebin. Kerameta we dê parastî bî û bi rehetî binvin. Li 12 eyara borî. 12 eyara borî dîsa we Serweriyeka mezin tomar kir wextê hilbijartinê Parlemanê Federalî li Iraqê. Zora we tesewir dikir çunkî partî pêşeng bû, serkêşê karwanê serxwebûnê bû, dihête sizadan ber wê qeyran û ew ew Hisara ku hatiye se xelkê Kurdistanê we tesewir kirin xelkê Kurdistanê dê partî siza de nezanî ne lêre û ne li dewrûberê me ku gelê Kurdistanê dê partî kete parta jimare yek se astê hemû Iraqê. Du tiştê zorê giring wê hilbijartinê de hatine pêş. Yek lê senga partî derkeft malum bû bo hemû layekê ku partî hêzeka mezin e we çi biryar bêy partî nayêne dan. Emn û asayîsî ji welatê de nayête Berqerarkirin eger bi harûkariya partî nebî. Xewna neheza nehate dî. Spas bo we û bo hemû cemawerê dilsozê Kurdistanê ku we nehêla xewna naheza bête dî û bibînin wekû wan tesewir kir partî bişkêt. Partî naşkêt. Partî darberûya Kurdistanê ye. Ne bi sotinê ne bi birînê dûmayî nayêt. Xala dî ya zor a giring ew bi ez we venaşêrim. Min tirseka mezin bû dirist bibe ku bibîte milmilane û şerê du mileta, şerê Kurd û Ereba li ber wê şofîniyetê, li ber wê ber wi ferhengê ku hindek berpirsa xwe pê dikire pehlevan, kiribûye munafese û musabeqe ka kî dê pitir dijminatiya xelkê Kurdistanê û mafê xelkê Kurdistanê ke da xwe bikene pehlevanê saha erebî, ema supas bo gelê Iraqê, hemû gelê Iraqê ew kesêt ku diviyan xwe li ser hesaba xwîna şehîdêt me mafê gelê Kurdistanê bikene pehlevan, sizayê wa da û heme derê xistin li sahê. Ev bi rastî karîgeriyeka zor a erênî li ser me dirust kir. Tewsiya cenabê Barzanî ji hemû wextekê bû me eve bûye. We nehcê partî hemû wextekê eve bûye. Şer digeh rijêmekê, digel hikûmetekê ne mana we şerê du mileta ye. Xîlaf digeh hikûmetekê ne mana we xîlaf e digeh miletekê. Şer beyna du mileta kufr e, tawan e, partî dij e û dê dij bîn heta heta. Ema qet mumkîn nîye em zorî û zordariyê li hîç hikûmetekê yan hîç kesekê qebûl bikin. Ev ê derfeteka baş, derfeteka zor a paş ya îna pêş û bi heme hêz hêz û twanayê xwe dê hewl deyn kêşê di beyna Hevlêrê û Bexda lêktêgehiştin û bi rêz lêkgirtin bêne çareserkirin. Hevalê xweştevî, hel roja damezrandina dewleta Iraqê li ser we esasê hate damezrandin ku şeraket e mabeyna Kurd û Ereba û rêzgirtin li mafê heme pêkhatê didî. Ema zor daxewe. Kêşe her berdewam bûn. Û eger hindek cara derfetî şad bine pêş derfetê di kurd bûne ser negirtiye. Ez naçime terîxeka ya ya kevin bes dê li şerê Mûsil dest pê kem. Çendîn rûniştin hatine kirin beyna me û mesûlê di Bexda û bi haziriya Amerîkiya û hevpeymana. Ka dê Mûsil çawa hête rizgarkirin? Du plan hatine danan. Yek plana eskerî, yekî ji plana îdarekirina parêzgeha Neynawa piştî rizgarkirinê. Hûn hemû dizanin xeta yekem a bergiriya DAIŞ Pêşmergê qehreman şikand û derge bo hêzêt Iraqê vekir got tê kerem ken ev e Mûsil, ha ev e ji kilîla Mûsil destê hingû da. Ema ema cihê daxê ye ku dîsan ew derfetî ji dest da çunkî baweriyeka baş dirust bibê û îstîfade li wê fursetê ji nehate kirin. Û ew îtîfaqatê di me kirî ji heme teqrîben heftiya ewil heme hatine pêşêlkirin. Ez hîvîdar im vê carê ev fursete li dest Bexda û Hevlêr neçî. Bêguman Hevlêr amade ye ema wekî min gotî ne li ser hesaba kerametê miletê me û ne li ser hesaba mafê rewayê miletê me. Roja sîhê heyva Eylûlê rojeka çarenivîssaz e hevalî ne. Bernamekê mezin me yê li pêş. Gorînêt mezin me yê li pêş. Çaksaziyeka hemû layene û sertaserî ya berfireh. Damezrandina hikûmeteka munsecim û bihêz. Berdewambûna emn û asayîşê ku bê emn û asayîş çi nahête kirin hîç welatekê de we çi pêşkeftin nabin. Bernameyê me ye cîlê taze bête pêş û li mesûliyeta xetê ewil ew mesûliyetê werbigirin. Em nabêjîn. Em nabêjin kêmasî nebûne û nîne û nabin. Kêmasî zorê tebûy. Bes baş texmîna xwe bikin. Baş bîra xwe bînin. Ev destkeftiyê ku bûy pişka here here zor yê li ser destê partiyê hatiye cî. Eger Xwedê har û kar bît, em we'dêt mezin nadeyn, bes dilniya bin dê ew gorîn hêne kirin yê we divêt. Ew gorîn dê hêne kirin yên ku di daxwaza hingo ye, yê ku di berjewenda hingo de ne. Partiya pêz bît. Kurdistan dê ya pêz bît. Partî mala durist kirî, layenê dî şerê navmalê yê dikin. Partî durist nebûye bo munafesa çi hizba, partiya durist bû bo xizmeta we. Hevalîne, xwe bi şîara nabî, bi axiftina nabî. Kiryar şert e. Her kesek dikarî bê şîarê zorê di mezin bilind ket. Bes bîra xwe bîn neve. Baş baş bîra xwe bîn neve. Berî du sê sala wextê DAIŞ'a dewa Duhokê kirî û çendîn navçê dîl Kurdistanê. Ka dê kî bûn sîngê xwe da gulê DAIŞ'a û DAIŞ têk şikand û Duhok û hemû Kurdistan parast. Dilniya bin. We çi guman nebin. Înşallah qet careka dî çi tehdîd nayêne bi se Duhokê û se çi şwên çi parçê diyê di Kurdistanê çi cihê diyê di Kurdistanê. Bes eger her kesek careka dî û çend carê dîş wê xeletiyê bike Dawan dê bike bê Duhokê bigirî. Qemî bizanî çawa hat, bes nizanî dê çawa vegerêt eger eger şansê vegeriyanê hebî. Eger şansê vegeriyanê hebî. Ez Li daxwazê li we dikim lîsta 183 ser bêxin bo hindê Da amancê we bêne cî, bo hindê da ewa we divê bête cîbicîkirin. Zor cara behsê navmala Kurdî û yekrêziya Kurdistanê tête kirin. Heme şahid in. Hemû xudan wijdan şahid in ku me texsîrî nekiriye û texsîriyê nakein. Bo yekrêziya mala navmala Kurd, bo yekrêziya Kurda û dê di berdewam bîn. Bes navmala Kurdî yekrêziya Kurda Kurdistanê sewabitê teyê. Xwişk û birayê berkeftî. Ev e sewabitê niştîmanî û neteweyî ne. Ladan li wa sewabita bêguman dê yekrêziya nav mala Kurda têk det her wekî li 16 Oktoberê têk day. Me stratejiyeta heyî. Me stratejiyeta heyî, me armancekê pîrozê heyî. Serê xwe dê li ser daneyîn û em was li armancê xwe, stratejiyeta xwe nayînîn. Helwêst Helwêst nahête gorîn ge rûdawa rojê. Wextê ku te hedefê stratejî nebît, her rûdaneka rojê rû da û tu helwêstekê nû nîşê bidey, ev e ne siyaset e û ne mebdeyiyet e û ne çi netîce dibin. Xwişk û birayê berkeftî, rastî ew e ku ez dibînim, yanî tiştekî zorê seyr e. Hey bo xatira Xwedê, wellahî gorîna kirasekê gelek zehmettir e li gorîna bîr û bawer û mebdea li nikindeka. Dê çawa mala kurdî hête. Bawereka mukum dê çîne pêş bû bunyadnana Kurdistaneka pês bo bexteweriya gelê Kurdistanê. Bo yeksanî û birayetî li mabeyna hemû pêkhatê di Kurdistanê, Ereb, Turkuman, Kildan, Aşûrî, Siryan, Ermen, bo berdewambûna azadiya dîn û mezheba, bo bo hilbijardina rêkê di aştiyê bo çaresera hemû kêş û girifta li nav herêmê û digel Bexdaş bo musaweme nekirinê li ser mafê di gelê xwe û nehêlîn û nehêlîn çi cara îrade û kerameta miletê me bişkêt. Peymanê deyne gelê xwe, pêşmergê bi wefa bîn bo rêbaza Barzanî û Partî, bo xwîna şehîda û rêbaza Parzanî yanî rêbaza Barzanî yanî mirovdostî, yanî aştîxwazî, yanî pêkvejiyan. Yanî musaweme nekirin li ser mafê neteweyî. Yanî xwe neçemandin. Me rojê reş û nexweş tê perandin. Me rojê reş û nexweş tê perandin. Wextê ku xweşî bî zor dihazir in bêne meydanê. Wextê bûye nexweşî hemû mesûliyetê û gunahê diêxne ser milê di partî. Partî meydanê çol nake li mesûliyetê ji narevît ema partî ji dê biryarê det. Silav bo heme xwişk û birayê xoştevî. Silav bo pêşmergê qehreman. Silav û rêz û wefa bo giyanê şehîda. Careka dî silav û spas bo we hemiya, bo xweragiriya we, bo qehremaniya we, bo dilsozî û wefaya we. Dûmayê dê bersiva Pirsyarekê dem, çunkî zor cara xelkek xwe zor pê ve meşgûl kirî û zor kesî ji rengê hez bikin bizanin. Zor cara behsê hindê dikin ka serweta Mesûd Barzanî çend e. Her hindek ca dê bên 600 milyar e, hindek dê bên 48 milyar e, hindek dê bên 100 milyar e. Ev e kes nizanin serweta min çend e. Ez xwe bi dewlemendtirîn kes zanim li ser vê cîhanê. Ser serweta min serweta min piştîvaniya 48 milyon Kurd e ne 48 milyar dolar. Her bijîn û serfîraz bin û temenna serkeftinê bo hemû kandîdêt me dikim û înşallah dê niwênerêt rasteqîne bin bo hingo û bo meş û dê bergirîkarêt quwet bin mafêt me hemiya û dê vêk ra bêjîn dê çîne pêş xwe naçemînîn.